روجا سێشەممê hêzên ewlekariya hindirîna rêveberiya xwesteriya Bakur û Jilatê Sûriyê di pîrozkonferansekê de ragihandin got hêzên wan 438 kilogram libên hişbir desteser kirine. Berdevkê fermiyê hêzên ewlekariya hindirîna Bakur û Jilatê Sûriyê Elî Elhesen ew agahî tekez kirin ji bo dengê Amerîka. Elî Hesen di berdewamiya daxuyaniyê de ji bo dengê Amerîka got piştî komkirina zanyariyan û kontrolkirina ev qedirbariya mezin û piştî lêkolînên destpêkê li gel bazirganên kesên tawanbar hatine girtin hat dîtin got rêjeyeke ji van madeyên gihîştiya welatekî cîran û mezintirîn rêjeya got niha di destê wan de hate desteserkirin. جمع المعلومات پشتی کۆمکردنا زانیاریان و کۆنترۆلکردنا ev قەبارەیە mezin û piştî lêkolînên destpêkî li gel bazirgan û kesên tawanbar hate dîtin got rêjeyek ji van madeyan gihîştiya welatên cîran û mezintirîn rêjeya got niha di destê me de ye hatiye desteserkirin. لدينا الآن li gorî Birêz Hesen got madeyên hişbir ji hundirê Sûriyê derbasî herêmên Bakur û Jilatê Sûriyê bûne got ji van herêman wê ber bi Iraqê ve çûba. طبعا تمت تخبئتها Belê ew bi awayê profesyonal hatine veşartin ji ber got ew di navkevirên bazilت û siramîkê de hatin dîtin. Hêzên me li dor vê dozê dişopînin û piştî bi dawîbûna lêkolînên destpêkê em ê agahiyan berfire bidin we. أيضا بأي تفاصيل أخرى عند الانتهاء من التحقيقات الأولى. Li gorî agahiyan jêdera wan madeyên hişbir ji parêzgeha Humsê ye. Şopîner dibêjin got jêdera wê bajarokê Qusê re yê girêdayê parêzgeha Humsê ye. Got ew dever jêr kontrola milîsên bi ser Îranê de ye. Bi taybetî Hizbullaha Lubnanî. Got bazirganiya madeyên hişbir li gorî şopîneran û raporan jêdereke aborî ya wan milîsan e di şerê Sûriyê de. Hêzên ewlekariya hindirîniya Bakur û Jilatê Sûriyê di daxuyaniya xwe de ya pîrozkonferansê de tekez kir got hêzên wan ji bo parastina ewlekarî û ewlehiya civakê ji bo têkoşîna li dijî madeyên hişbir û kesên xebatên wê dike wê bi hêz bidomîne. Zana Umer Dengê Amerîka, Qamşlo.